Geştkirin û geştiyar li gelek welatan sekterekê serekî yê aborî ye, lê vayrûsê korona asteng di wî sekterî de dirust kirîne. Mamostayeka zankoyê pêşînyara çareseriya wê diket. Bes çare ew e ku em bişên cihê xwe yê geştûguzarî bi şêwê modern çêkeyn, bi şêwê wisa çêkeyn ku bişên xelkê me her geşta xwe biket, her geştûguzara xwe belê pêgîrîkirin bi rênmayê tenduristî heriş layê meselen heke em bihên behsî xwaringeha bikeyn, rênmayên tenduristî bi kar bînin, jêkdîrkirina cihê rêniştinê bi kar bînin. Yanî gelek rêket heyên ku bişên bi kar bînin yê tenduristî têkilkengen yê plana bidanin dê şên gehine ez nabêjime te dê her tu wî astî dabin ev ê berî nûke da ku tu dê şêy meselen wê îstîfadê yan wê xweşiyê ji cihê geştûguzarî bînî eva berî nûke te jê dît bes her çi nebît dê astê di vê gavê de baştir tir lêkeyn ev e jî dabî te wekî em bijînê şibih helek yan nîmçe çareseriyek bo hindê ku bişên pîçekê xwe qurtal keyne ji hindê û ev zerara em jê werdigirîn cihê geştûguzarî kêmtir lê bikeyn. Duhok bajarekê geştiyarî ye, lê ji diyarbûna metirsiya vayrûsê korona ta evro zerermendtirîn sekterê geştiyarî bûye li vê parêzgehê. Bêguman belê ziyan û zerareke mezin her kertê geştûguzarê parêzgeha Duhokê keftiye ji egerê nehatina geştiyara ku xalê sinorî di navbera parêzgehên Iraqê û Herêma Kurdistanê de her wisa di navbera welatê Tirkiye û herêmê de digirtîne. Ev ê çendê zerar û ziyaneke mezin ya kirî ji ber ku gelek kirêkar hebûyne dahatê wan yê rojane ku xêzanên xwe bi rêya van bingehên geştyarî bi rê ve dibirin. Em şên wek amar qonaxa berî hatina vayrûsê koronayê de nêzîkî 7000 kirêkaran li bingehên me yên geştyarî kar dikir. Belê piştî ev qonaxa vayrûsê koronayê hatî û bahra pitiriya bingehên me hatîne dayêxistin û hindek ji wan bingehên vekirî jî mayîn wekû berê hatina geştyaran nîne wî karê berîn û ke encam naden ji ber hindê wan jî rêja kirêkarên xwe kêm kiriye li dîv pêtiviyatiyê hêlayne em şên bêjîn ji ew jimara me amaje pê day kêm ji nîvê kêmtir mayîne kirêkar li wan ciha kar dikin. Welatî di nava qedexeya derkeftinê de bêzar bûn û li dîv rênmayên nûjdarî jî divêt welatî di rewşeka derûniya baş de bijîn û ev e jî pêdivî bêhinvedanê ye. Gelek peyda dibû yanî arîşe rîdan navbeyna geleka de di mal de yanî were 60 roja di mal vebe nederkeve alem mandî kiribû fêrî hindê nebibûn. Daimen mirov pêdivî hindê ye car cara bi xwe derkevît. Zarokê xwe bibete erdekî cihekî bi tenê pîçeka hatin herekê hebît baştir bû bû vê petaya koronayê jî. Kertê geştiyarî li dîv şiroveyên şarazayan harîkar e bo saxlemiya mirovî, pêşkeftina astê rewşenbîrî û bi destkeftina dahatekê aborî. Karwan Sadiq gelê Kurdistan, Duhok.